Piştî teqîna heftiya raborî ya li Enqerê li hember asayîş ya mişin Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê dirust bûye ku piştî vekolînên layanên serbazî îstîxbaratiyên Tirkiyeyê digotin ku ew her du kesên ku yek hatibû kuştin yê din jî xwe teqandibû ser bi PKK'ê bûne yan balên PKK'ê bûyne. Li Sûriyeyê jî rahênan pê hatîne kirin û xwe derbasî axa Tirkiyeyê kirine. Lewra Tirkiye gelek tore bûye. Piştî teqînê êrişên xwe bi berfiravanî, bi berfirehî bo ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kirîne, taybet hêzên Hesedê bi rast û çep bi mûşekan herwiha bi dronan lê didetin ku ev çend roj in jêrxana aborî ya serbaziya hêzên Hesedê têk biriye. Derbarê derencam û karvedanên van êrişên Tirkiyeyê wê ser bi ku derê bikêşîtin, operasyona zemînî, pejayî, wê dest pê biketin yan ne, min mêvanek heye birêz Menal Heskû, şirovekarê siyasî ji Youtuberî ya Swîdê digel me de ye. Birêz Menal, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bizanibim nirxandina we werbigirim li ser van êrişên Tirkiyeyê yên piştî teqîna Enqereyê hîn çawa dibînin? Di destpêkê de rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevanê we û em bi rastî jî kê armancê Tirkî baş tê digihin lê divê em rastiyê jî li ber çavê xwe dênin. Di siyasetê de divê mirov bi rastî bevdû re biaxive, ji gelê xwe re rastiyê zelal bike, ne bi şêweyekî atîfe û bi rengekî dîtir kê herê meselê. Yanî niha nisbetî dewleta Tirk em em nehatine li vê derê ser daxwazê dewleta Tirk yan jî kê armancê dewleta Tirk nisbetî deverê dî Kurdistanê çawa difikirê ew girêdayê dewleta Tirkê ema nisbetî me îro roj dema ku werê tu rastiyê meyzênê dema ku pkk ew encama di di heftiya çûyî de li Enqerayê rû da gerek e weke erkekî netewî erkekî niştimanî dîrekt xwe jê şiştibane gotibane tu têkiliyê me pê re tune ye tu eleqetê me pê re tune ye ji ber di tarîxa Kurdistanê de dema tu li tarîxa Wekî nemûne Partî Demokrat û Başûr meyzênê di heyata xwe de me teror li dijî dijminê xwe pêk neaniye û me karê me karekî weke tu bêjê berxwedanek rewa ye, berxwedanek ji bo wî pêkanîna gelê Kurd e, ne Rojhilat ne Başûr ne Rojava tu derba karê terorê me pêk neaniye. Lê pkk dema ku di destpêkê de bêjê ez im û dawî piştî ku ev xirabûn û ev çêbê bêjê bê ne ez im, ev ê na di vê derê de bi rastî jî derewek te ne rast e, em gelê xwe pê dixapênin. Ê ku ev hincet xiste destê dewleta Tirkiyê de, ê ku ev xirabî di deverê de kir di bîr û baweriyê min de berpirsyariya wê grûpa pkk vê mesûliyetê werdigire û Dîrek ev sûc sûcê pkk ye ku ev hêrîş îro li ser gelê Kurd di Kurdistana din destê Sûriyê tê kirin. Kewate li gorî vexwendina te, têgehiştina te ji bo bûyerê û êrişên Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê, yanî ew teqîna hatiye kirin, pkk bi plan, bi tektîk ev derfete daye dest Tirkiyeyê ji bo vê yekê ku Tirkiye tûşî bersivdanê bê, tûşî înfîaliyetê bibîtin? Meyzê di rastiyê de dema ku em bêjin gereke mirov berî wêna bi vîsa meyzênê çi di destê me de heye. Yanî wekî nemûne baş e îro pkk li sînorê Rojhilat çi dike, îro pkk di Başûr û Çingalê de çi dike, îro pkk li Qamişlo, li Kobanê, li Efrînê ku hişt ku hate dagirkirin çi dike. Yanî kê evqa bihane kisine destê dewleta Tirkî de ku werê gund û bajarê Başûr bike bin destê xwe de. Yan jî kê hicûmî Kobanê û Girê Spî û Serê Kaniyê û Efrînê bin dest bike, divê mirov va qas li ber çavê xwe dênê. Heger te ev qas li ber çavê xwe di rastiyê de danî, tê bizanibê ku ev yek ji hincetê ku îro pkk xiste destê dewleta dagirkerî Tirkiyê de ku vê hêrîşê ser gelê Kurd û Kurdistanê di demekê de ku em di rewşeke pir aloz de derbas dibin, di demekê de ku gelê Kurd di şepirzeriyeke pir mezin de derbas dibe, pkk werê vê hincetê bike destê dewleta Tirk de, di bîr û baweriyê min de ev kar kete berjewendiyê dewleta Tirk de bi saya Xwedê û serê grûpa PKK'ê. Baş e. Li Rojavayê Kurdistanê hêzên hevpeyman hene. Di serê wan de Amerîka heye ji bo rûbirûbûna çekdarên DAIŞ'ê ye, ji bo rûbirûbûna terorê ye li navçeyê. Digel hêzên Hesedê hemahengiyeke baş heye. Dibînîn ev nizîkî heftiyekê ye ku Tirkiye êrişên xwe bi berfiravanî yên esmanî bo ser Rojavayê Kurdistanê dest pê kirîne. Enî pirsa min ev e ye ku hevpeymana nêvdewletî yan Amerîka jî ji siyaseta xelet ya şaşa. Pkk, hêzên Hesedê têgeşe ji ber vê yekê berevaniyê naketin. Çûn hêzên Emrîka li navçeyê hene, li Rojavayê Kurdistanê hene. Lê bêdengî li hember van êrişan dirust kiriye yan nîşan daye. Piştî 2011 ne tiştekî veşartiye bi hişkere deverê me diriya rejîma Îranê û Sûriyê re û diriya Heşda Şe'bî re kete destê pkk de. Ev îtîfaqek navdewletî bû heta hedekî jî kê ev dewletana yê gon bi nav kirin û Tirkî jî kê tê de razî bû. Dema ku Qendîl peya bû tevgera siyasî Kurdî di Kurdistana Sûriyê de berî hemî tiştî ew pûç kir. Gelê Kurd dûrî mafê wî rewa kir. Di vê derê de divê em gotina Trump li ber çav dênin. Dema ku Trump ji Kerew Zelal got, got êma em piştgirtiya vana dikin ji bo şerê terorê û evana bi perê xwe dikin. Yanî bi mefhûmek siyasî dikarê bêjê mefhûmek irtîzaqî ye ne mefhûmek siyasî ye. Ji ber vê jî ke îro roj Wextê ku Amerîka hişkere dibîne hicûm tête ser vana yan jî kê wekî wê berî wê wextê ku deverê Kurdî hatine bindestkirin ji aliyê Tirkî ve kesî dengê xwe nekir ne Rûsya ne Amerîka mana tu wê şaxê gilûpa kesk ji va re pê ketiye. Îro roj jî kê yanî wekî nemûne dema ku Amerîka ew balefir data erdê balefira bê Weke ew dirûna hana cara pêşiye got Hilfê NATO de dewlet du dewletê hevpeyman in yek teyara devereke dî Tirkiye yan jî li dijî derkeve Amerîkiya got got ji ber ku xeteriyet hate nêzîkî me bû û di wê dê de di neqeba me û Tirka de hinek şaşîtî çêbûn. Lê ama tu bêjî Amerîka li Qesedê di meyzênê weke terefek siyasî yan jî kê li pkk Amerîka ji me hemiya baştir dizanê Got seladarî di destê Qendîlê de ye, ji ber vê jî kê Amerîka berî niha bi çend sala wextê got sê serkirdayê pkk bi teror dane xuyakirin, ewa name bû ji Qesedê û ji PYDê re inu destê xwe ji Qendîlê qut kin, got em karibin piştgirtiyekê zêde bikin. Heger destwerdana Qendîl tune bane, îroyê rewşa siyasî di Kurdistana Sûriyê de pir di rewşeke baştir û zelaltir de bane. Baş e. Birêz Menal, dizanî ku Pkk di 40 sal zêdetir 40 sat xebata xwe ya çekdarî de îtir tiştek nekir ji bo Bakurê Kurdistanê çûn pkk yanî parteka dirustkiriya Bakurê Kurdistanê yan Tirkiye ji bo vê yekê ku mafê Kurdan li Tirkiye Bakurê Kurdistanê biçespînîtin cêbecê bike lê tiştek ji bo Kurdên wê derê nekiriye. Temam. Li Rojavayê Kurdistanê eger pkk ji vê siyaseta xwe ya şaş Yanî poşman nebîtin, dev jê bernedetin, çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê hîn çawa dibînin gelo niha di bin êrişên esmaniyên Tirkiyeyê de ye? Bi rastî weke ku min destpêkê de ji te re got, siyaset rastî ye, siyaset ne ku mirov bi dilê xwe û bi atîfa xwe bifikire. Ji dema ku pkk bi destê Ergenekon û MÎTê hate avakirin, ji 40 salî heta weke îro Yek bost erda rizgarkirî tune ye, gund û bajarê Kurda di Bakurê Kurdistanê de tetrîk kirin. Îro zimanê Tirkî di Misêbînê û Diyarbekirê û di Mêrdînê de zimanê esasî ye. Êdî miletê Kurd fedî dike bi zimanê xwe dengkê. Eynî sînaryo piştî ku ji wê de derbasî Başûr bû bê ew xirabûn li dijî hikûmeta şer'î û perlemant û seladariya Başûr kir bê çawa di sînorê Rojhilat de bû te weke pasdara. Sînorê Îranê parast û bi Heşda Şe'bî li Şingalê û ne bi hişkere ye, ne bi dizî ye ev tişt ye. Ew şanaziyê pê dikin dibêjin ew devera ku di bin destê pêşmerga de bû me îro Heşda Şe'bî û leşkerê Iraqê xistine wê dê de. Eynî sînaryo dema ku tu îro li Kurdistana di bin destê Sûriyê de dimeyzênê çawa bûne harisê bîrê betrolê, bûne harisê rejîma Esed û ewa bi xwe dibêjin şanaziyê pê dikin dibê me rejîma Esed parastiye hatin Gula pêşî, kesê weke Şehîd Nisredîn Virhik, weke Miş'el Temo, weke Mala Bedro, weke Komkujiya Amûdê, weke Komkujiya Mala Henan, yanî bi hezarê komkujiya heye. 12, 13 hezar keç û xortê Kurda di Reqayê û Dêra Zorê û deverê dî Tirkê de dane kuştin, ne ji bo tiştekî û îro roj jî tu dibînê dema ku xelkê Dêra Zorê derdikevin dibê bere kesê Kurdî înfîsalî ji nav me derkevin. Ev di destpêkê re me ji PKK'ê re got, Dev ji vî karê çewt û xirab berdin, vegerin. Lê ez diriya we re dibêjim ji gelê Kurd re, ji miletê Kurd re, ji her çar parçeyê Kurdistanê re, qet we bawerî pê nebê ku pkk dev ji xiyaneta xwe berde, qet we bawerî pê nebê ku pkk karibê vegerê mala Kurdî yan jî kê xebatekê ji bo wî Kurdayetiyê bike. Armanca serekî pkk ji roja ku hate avakirin heta weke îro çawa karibê gelê Kurd dûr bike ji armancê wî, ji mafê wî netewî, Li kî derê însanekî kurd karek û xebatekê bike tê meyzedê ku pkk gula pêşî di sînga însanê kurd e, ji ber vê jî kê karê serekî pkk li dijî Partî Demokratî Kurdistanê Iraq û rêbaza Berzanî ye, tu îşê xwe bi kurdayetiyê re tune ye, kesê ku destê xwe bixê destê Pasdara û destê bixê mîlîşiyatê mala Esed û destê xwe bixê destê Heşda Şe'bî de û. Û xidmetê ji. MÎTê Tirka re bike, tê bizanibê ku tiştekî Kurdayî pê re tune û em xwe vê gotina Kurdayetî nexapênin, pkk ajanê çar dewleta li dijî mafê gelê Kurd a. Birêz Menal Hesku, şirovekarê siyasî ji Youtuber ya Swîde digel me bûyî. Gelekî spas hîn her hebin.